Îro li Viyena hewlên dîplomat û wezîrên derve yên welatên mezin ên cîhanê berdewam in ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa aloza Sûriyê re wekû amadekarî ji bo gereka din a axaftinên pêşbîn li Cinêvê. Ev hewl tên di demekê de ku şerê berdewam li bakurê Helebê di navbera gelek aliyên dijber de Rewşa mirovahî li wir careke din têk bir û dawî li agirbesta lawaz anî. Dirêjkirina dema agirbesta heyî li Helebê û derdora wê di van kombûnan de îro bi hêz amade ye, li gor Wezîrê Derve yê Almanya. Hewldanên îro ew ên dirustkirina nîrên pêgiriyeka baştir bi agirbestê ne tenê li bajêrê Helebê lê li herêma derdora Helebê jî. Divê em rêyekê bibînîn ji bo vegera ser prosa siyasî. Niha axiftinên Cinêv rawestayne. Bêguman em îro hewl didin opozîsyon tevlî me bibe ji bo çêkirina nîrên pêwîstên agirbestê û alîkariyên mirovanî. Ev opozîsyona ku ne hemî aliyên wê beşdar in, wekû Rêveberiya Xweser a Kurdî ku partiya wê ye sereke, PYD, ji kombûnan hatiye bidûrxistin û Beşdarkirina wê yek ji xalên cihê nakokî ye di navbera aliyên beşdar de. Di demekê de ku Rûsya wan wekû hêzeke çalakdar li ser erdê dibîne û daxwaza beşdarbûna wan dike, hin aliyên opozisyonê PYD'ê wekû opozisyona rejîma Beşar Esed nabînin û beşdarbûna wê red dikin. Berpirsê Navenda Lêkolînên Kurdî li Almanya Newaf Xelîl di hevdîtinekê de bi riya Skype li gel Dengê Amerîka, Behsa aliyên ku naxwazin PYD'ê amade be dike. Tirkiye helwesta xwe gelek diyar dike lê ez bawer dikim ne Tirkiye tenê kêfxweş dibe, di heman demê de rejîm jî kêfxweş dibe, di heman demê de Îran jî kêfxweş dibe. Hemû hêzên desthilatdarê Kurdistanê bêguman naxwazin şandekê Kurda bi rêkûpêk hebe, karibe bi rastî bersivê tê xwestin bide û Partiya PYD ye ku bi saya baskên xwe yê leşkerî li ser erdê hêzeke berbiçav e û gelek serkeftin di demên dawî de qezenc kirine, ew dê bi beşdarbûna xwe guhertinekê dirust bike ji ber ku wê xwendineke nû heye ji rewşa Sûriyê re li gor Xelîl. Hebûna kesê xurt li ser masê di aliyê leşkerî de, di aliyê cografîkî berfireh de gibrêve dibe, di aliyê ezmûneyekê de ji jiyana hevbeş di nav Kurd û Ereb û Suryan û pêkhateyê de dike. Bêguman wê gotina we cuda be, wê li beramberî rejîmê jî cuda be, yanî welat deverekî wika berfireh tê birêvebirin û beramberî erebê nicatperest yan jî opozisyona nicatperest jî wê cuda be. Wê Kurd bi proje herin. Her çendî hin kesayetiyên Kurdên Sûrî di bin sîwana opozisyonê de beşdar in li Cinêvê lê rexneya li wan dibe ew e ku ew li gel opozisyonekê kar dikin ku pênasînê bi mafê Kurdan nake li Sûrî. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.